Wekî tê xwestin ne kirê mal e. Bêguman ev ji bo me cihê rexndayînê ye. Hîro rejîma akp û MHP ya faşîst ev sîstema li Îmralê li tevayî zêndana û li tevayî welat gav bi gav tetbîq dike ye. Yanî heya ku sîstema îşkencê ya Îmralê nê perçekirin, ji holê nê rakirin, di Tirkiyê de demokrasî û edalet çênabe. Li Kurdistanê azadî, wekhevî û aştî ne mimkün e were. Êra Radyoyê Dengî Gel e. Ji navenda nûçeyan Radyoya Dengê Gel dem baş ku derin hêja îro 23 Sibatê 2024 îne li Brukselê saet 14 li Amedê jî saet 16 ye. Bi borin li Brukselê saet 12 li Amedê saet 14 ye. Em ê nûçeyê nava rojê pêşkêş bikin destpêkê çend ser nûçe. Planekî din ê PDK'ê bi dewleta Tirk re derket holê ji Herêmên Parastina Medya rojnamevan Kurtay Serhat wê binirxîne. Hevserokên dem Partî di roja duyem de serdana li Kurdistanê didomînin li gelek navendan jî buroyên hilbijartinê hatin vekirin. HPG her wiha nasnameya çar şehîdan eşkere kir û KNK'ê jî li dijî êrîşan bang kir. Dubare rojba şoregudan hêja malbatan ji bo çûyîna Îmraliyê careke din îro serlêdan kirin. Ev 35 meh in ku tu agahî ji Rêber Abdullah Ocalan tune ye. Birayê Rêber Apo Mehmet Ocalan Wasî Mazlûm Dînç Ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriya Komara Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Birayê Omer Hayrî Konar, Alî Konar û birayê Hamîlî Yildirim Polat û xwişka wê Sê Aktaş, Melîhe Çetîn jî serlêdana hevdîtinê kirin. Bi temamî têkiliya Rêber Apo ya bi derve re hatiye qutkirin û tu bersiv ji bo serlêdanên hevdîtinê nayê dayîn. Di hin rewşan de jî piştî bi mehan ji parêzeran re dibêjin ku cezayê dîsîplînê heye û ev rewş hîna jî bi heman awayî berdewam dike. TJK-F û SKB li Bordo ji bo çar rojan dest bi greva birçîbûnê kirin. Girtiyên li girtîgehên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo çareseriya pirsgirêka Kurd ev 89 roj in ku di greva birçîbûnê de ne. Tevgera Jinên Kurd ya Fransa û Yekitiya Jinên Sosyalîst ji bo piştgirî piştgiriyê bidin greva birçîbûnê ya li girtîgehan li bajarê Bordeaux yê Fransa dest bi greva birçîbûnê kirin. Endam û rêveberên TJK-F û SKB li Navenda Civaka Kurd dest bi çalakiyê kirine. Li vir li ser navê çalakgeran daxuyanî hate dayîn, hat gotin, Êrîşên li ser girtiyên di greva birçîbûnê de zêde bûne û ev sê sal in ku agahî ji Rêber Apo tune ye. Bi girtîgehên tîpa S û Y jî cezayê hucreyê li ser hemû girtiyan tê ferzkirin. Hate destnîşankirin di serî de li gelê Kurd û hemû kesên azadîxwaz banga têkoşîn û berxwedanê hatiye kirin û çalakiya greva birçîbûnê wê çar rojan berdewam bike. Bergudanêja planê planekî din yê PDK'ê yê ji bo hevkarî û berfirehkirina dagirkeriya dewleta Tirkiya li ser Herêma Kurdistanê derkete holê li vê derê di vê derê de bandora wê li ser Herêma Parastina Medya û li ser gerîla vê nûçeyê me gavek din bi we re parve bikim beriya vê em nirxandina wê bigirin heval ji Herêma Parastina Medya heval Kurtay Serhet hazir e amade ye. Heval Kurtay roj baş te re. Roj baş heval. Serçavam gelek spas dikin heval Kurtay Serhet ev çend roj in ev nûçe wisa di rojevê de ye planên her car planekî nû yê din yê qirêj yê PDK'ê derdikeve aniha jî bi lixwekirina cil û bergên bergên hêzên Iraqê bi awayekî nîşan dan û bi vî awayî hewl dide rê ji dewleta Tirk re veke rewş çi ye rewşa dawî? Belê ez Xweda hevdê Sibatê piştî çalakiya yanî operasyonê şoreşgeriyê yên gerîla li herêma Girê Cûdî. Tevgerekî cidî yê artêşa dagirker a Tirkiyê çêbû ya dewleta Tirkiyê jî çêbû. Wek tê zanîn dîsa van demên dawiyê ewkekî trafîqekî dîplomasî wek li Iraqê bi giştî Herêma Kurdistanê heye. Mirov dikare vê çerçeveyê de jî bigire dest. Lê ez dikarim vê bêjim heyanî niha yanî wisa tiştekî ber bi çav ku bi rastî amarekî ber bi çav hatiye gel me de ku artêşa sînorê Iraqê yan jî artêşa Iraqê li sînor hin ciya bi cih bê. Tiştekî wisa nî tenê Ew cihê ku bas dikin dibêjin herêma Sîdayê, herêma Nêrwerêka. Ê ho xetena jî hîn şer berdewam e. Yanî li wê derê wisa tiştekî wisa ku ber bi çav mirov bêje heyî bigire dest nîne. Qederekî rast e, qederekî hêz bo va mila hatiye veguhastin ji hêzên sînorê Iraqê dibêjin, pasewanên sînor dibêjin. Lê heyanî niha wek me gotî wisa tiştekî ber bi çav ku em bêjin 100% ev cî ev hêz çûne filan derê cî bûne, derbarê wî de amarekî wisa zelal nîne. Tenê gotin in, tenê hinekî ew kin. Ev jî mirov dikare li vêna ew bike yek, artêşa dagirkera Tirkiyê nikare xwe li herêmê bigire. Ango ji ber derbê gerîla bi rastî jî pir tengav bûye. Ji bo jî dixwaze çareseriyekê bi vê ewkê re bibîne. Mirov dikare vê jî wisa jî bigire desta. Di heman demê de gelek bertekên gel heye. Ango gelê herêmê pir bertek nîşan dide. Artêşa dagirkera Tirkiyê hatiye heyanî ser bajarê Amediyê. Eger ava kirine. Gel bertek nîşan dide xwezayê. Dîsa heman demê de berê niha çend roja dîsa du welatî ji aliyên balafirên şer ve dewleta dagirker Tirkiyê ve hate qetilkirin. Em hemî bi zanebûn tune kirin. Gor nêrîna min ji bo ku van bertekê gel ji bo ku vala derbixînin îşte wek sankî hewldanekî wan heye wek tiştekî ku ew dikin ji bo vê bikin. Di heman şêweyî de jî ji bo ku van çalakiyên gerîla wisa sîh bixin ser de jî tê warên dikin rojeyekî cudatir çêdikin. Yanî wek min gotî wisa zêde tiştekî ku mirov esasê xwe de berbiçav ji bo ku tiştekî nîne mirov zêde ser tiştekî jî bêje. Çunke heyanî niha amayekî ku zelal bigihîştiye ber destê me rastî jî ev hêzên pasvanên sînor çûne cihekî bi cih bûne artêşa Tirk ji wir derketiye tiştekî wisa nîne. Wek min gotî yanî ser bajarê Amedê bi xwe niha artêşa dagirkera Tirkiyê hewl dide baregehekî mezin çêke û hêzên gerîla sê cara ev noqte ji holê rakirine ama dîsa bi alîkariya PDK'ê ve ev noqte car din ji nû ve çêkirine. Yanî milekî de li ser bajarê heyanî li ser gunda dagirkeriyek heye milekî ditir jî wek sankî hewldanekî heye ku ji bo artêşa Tirkiyê vir derkeve tiştekî wisa nîne. Niha ewkekî heye tevgerekî heye em jî dişopînin ka ew ê bigihîje kîjan astê de dê kîjan astê de were cêbicêkirin. Bi rastî em jî derbarê vê de hewl didin agahiyên zelaltir û bi wisa bi awayekî zelaltir bigihîjinê de em jî bikaribin ser rasterast bikaribin kêm ku tiştekî bibêjin. Heval Kurtay rojên borî de jî KCK jî daxuyanî dabû ji xwe. Anha ev nûçe hin nûçeyên ku îro ketin ajansan jî yek ji wan hin çavkaniyên emnî yên Iraqê gotine ku hewl dide. Dîsa şîrovekarê siyasî Kazim Hec Hec jî heman nirxandin kiriye bi vê rengî. Lê piştî van hevdîtinên rayedarên Tirk ku li Iraqê dîsa li welatên din ên Rojava çêbûn Rojhilata Navîn hûn çi hûn çawa dinirxînin yanî li ser vê nirxandinê gelo dibe ku ev jî wekî ê berê wisa tenê Tenê hewldanek be yan jî hûn vê vê yekê çawa dinirxînin û hevdîtinên din yên welatên din jî dewletên din jî yanî yek ji wan Iraq e. Iraq mînak statuya Kurdistanê jî bi awayekî bi daxuyaniyan hin wisa hin gelek tişt ji destê wan girtin. Aliyê din ev lê PD li HPG jî di rojên borî de daxuyaniyekê got ku baregeheke leşkerên Tirk hatiye bi temamî hatiye xerakirin. Di vî warê de pêşketin û paşketin ji aliyê hikûmeta Iraqê ve jî van waran hûn çawa dinirxînin? Belê destpêkê divê mirov vê bipirse. Ango yanî esas pirsa ku li holê gelê herêmê dipirse ev e. Yek, Dewleta dagirker a Tirkiyê eva çend sal e li beramberî xelkê sûc dimeşîne, qetlîama pêk tîne. Hemî gund û barê wan gund û warê wan topbaran dike û nahêle biçin cî û warê xwe qetil dike. Li beramberî vîna bertekekî tiştêkî cidî nîne. Tam tersê wê ji bo ku ev dagirkerî, ev qetlîamina rewa were nîşandan çi ji destê PDK'ê re taybet rayedarên PDK'ê tê hemîkî dikin. Yanî ev ê ji bi çi dikin? Bi navê statuya Başûrê Kurdistanê ango bi navê hikûmeta Başûrê Kurdistanê dikin. Li vê derê bertekekî gelê cidî heye û her carê ji vê dipirse ev welat, ev dewlet kî derê ye? Çima bertekekî nîşan nade li beramberî van qetlîaman, li beramberî van zordestiya dewleta dagirker a Tirkiyê? Bo wê jî gor nêrîna min Artêşa dagirker a Tirk li vê derê de car din oynekî yanî car din lîstikekî dileyîze. Tabii li vê derê de PDK dîsa yê sereke ye. Rolê sereke dîsa dane PDK'ê de. Ev jî çi ye? Ev jî ew e. Îşte wek em hin ciya teslîmî radestî dewleta Iraqê dikin. Hûn werin van dera bi cih bibin. Îşte mêze bikin em digirin em din we de. Yanî em car din Ev dikin ji te çavê me di axa we nîne. Dixwazin hewayekî wisa çêbikin wek bû ku hem artêşa Iraqê hem dewleta Iraqê li beramberî gerîla sor bikin. Di heman demê de jî ji bo van bertekên gel hinekî wek me gotî vala derbixînin niha îcar lîstokekî din dileyîzin. Gor nêra min divê her kesekî destpêkê vê bipirse. Madem wisa ye, madem ev qasî ew ke, çima artêşa dagirkera Tirkiyê niha li ser serê Amediyê, li ser bajarê Amediyê heya 30 û nêzîkî 40 kîlometreyê hatiye nava axa Başûrê Kurdistanê de baregeh ava dike? We cade aniye heya li wê derê. Ala xwe daniye wê derê de. Ê ciyekî ku te zata ala xwe lê da, ji xwe zata tu dibê tê wateya ku te dagir kiriye. Niha kesekî van napirse, her kesekî hatiye dipirse işte Hêzên pasewanê sînor nizam çiyekê derê ewkekê de ne. Em hemê wek min gotî perçekî vê lîstokê ne. Yanî ewkekê xwe bingehek xwe nîne di rastiyê de bixwazin. Ê milekî dîtir li beramber vê têkoşînekî pir girîng heye 2021 heyanê niha şer dimeşe. Ew ciyê ku niha em bas dikin. Duhînê daxuyanî HPG'ê de jî hebû. Herêma Sîdayê herêma sereke yê Zatê ye. Li wê derê ji 2022 ya ve heyanî niha şer dimeşe. Duhînê jî gerîla ji bo kepçe li van de kar nekin, ji bo ku rêka çê nekin, ji bo çeperê wan xira nekin çalakî her rojê kir. Li wê derê şer heye yanî ew heye. Di serê de wê 17 Sibatê de wedî yanî hemî bi amarê xwe ve derket holê de kî ku gerîla çav vê derê derb artêşa dagirkera Tirkiyê dide. Bi kurtî artêşa dagirkera Tirkiyê ketiye nava ewkekî wisa de dî nikare derbikeve. Ji bo wê ji çi dikin bi lîstoka bi hin tiştên cudatir rojevê cudatir dixwaze ji xwe li vê derê nava ewkekê de derxîne, ji xwe ji nav vê rojevê derxîne ango hinekî emrê xwe dirêj bike. Gor nêrîna min ji bo ku ev kesê ku neyne ji bo neyne lîstokê dewleta Tirkiyê divê her carê vê pirsê bipirsin. Ma wextê hûn dixwazin serweriya Iraqê an jî Ew dikin wek dibêjin eger rêz nîşanê sînora didin wê wextê bira ter û perê xwe kom bike biceh biçe ser sînorê xwe ne ku nava xaka Başûrê Kurdistanê de baregeha çê bike rêk bîne. Eger wisa dixwazin divê di destpêkê bersiva wan ew bibe lê mixabin heyanî niha çi kesekî wisa bertekê nîşan nedaye. Ev jî sedemê xwe yekemîn mixabin ku mixabin sed mixabin ev jî sedemê ew e ku Piştgiriya PDK'ê taybet bi Nemala Barzanî ji bo dewleta dagirker a Tirkiyê û dewleta dagirker e yanî ji bo wê ye. Dî kesek jî dengê xwe ji wan re nake. Ew jî bi hêsanî hestê xwe dimezîne. Belê. Baş e gelek spas dikim heval Kurtay Serhed. Ger gotineke gotina te xelas bûm xatirê xwe ji te bixwazim. Zor spas dikim bo we jî. Dem baş, xebat xweş. Berê ku danîja ez wê nûçeyê bi we re dixwazim parve bikim ku heval Kurtay Serhed wekî hinekî bi awayekî spekülasyon nîşan da tenê hewldan Tiştekî zelal nebûye got lê dixwazim wê nûçeyê dîsa bare parve bikim. Planeke din tê gotin planeke din yê PDK'ê ji bo hevkarî û berfirehkirina dagirkeriya dewleta Tirk a li ser Herêma Kurdistanê derket holê hevkarî eşkere yê li dijî Tevgera Azadiya Kurdistanê li rex dewleta Tirk a dagirker cih digire PDK doh li ser navê parêzvanên sînor ên Iraqê li devera Azadiyê ya girêdayî parêzgeha Duhokê Ku dikeve sînorê Bakurê Kurdistanê di saetên êvarê de hêzeke xwe bi cih kir. Tê gotin di nûçeyê de. Li gor agahiyên herêmî, PDK li ser navê Hêzên Parêzvanên Sînor ên Iraqê li devera Amediyê ya dikeve sînorê Bakurê Kurdistanê bi cil û bergên Hêzên Parêzvanên Sînor ên Iraqê û di bin navê wan de hêzeke xwe bi cih kiriye lê ev hêz hêzên zêrevan ên PDK'ê bi xwe ne û tu pêwendiya xwe bi pasewanên sînor re tune ye. Çavkaniyeke emnî. Ji Rojnewsê re ragihand ku nûçeyên ku dibêjin hêzên pasewanên sînor li Herêma Kurdistanê ji bo ragirtina li ber ragirtina ji bo rê li ber hatina artêşa Tirk a nava xaka Iraqê û Herêma Kurdistanê ne dûrî rasiyan e. Çavkanî dibêje ev planeke ji aliyê PDK'ê ve hatiye danîn ji bo ku raya giştî bixapînin. Hêzên zêrevan ên bi ser PDK'ê ve bûn ku li deverên ser sînor li kêleka leşkerên Tirkiyê bi cih bûn. Çavkaniya emnî ango parastinê ye. Çavkaniya ku ji parastinê ye diyar kir ku bi cihkirina hêzên zêrevan planeke PDK'ê bû. Ji bo ku balê ji ser hatina hêzên Tirk bikişîne û raya giştî bixapîne û wer nîşan bide ku qaşo herêm di bin kontrola hêzên federal de ye. Çavkanî her wiha da zanîn ku ev ev kiryara PDK'ê berdewamiya hevkariya li gel Tirkiyeyê ya ji bo derbasî nava xaka Iraq û Herêma Kurdistanê bibe. Şirovekarê siyasî Kazim Hec jî li ser mijarê ji Rojnewsê re axivî. Got PDK'ê ji bo ku hêzên dagirker yên Tirk li xaka Iraqê û Herêma Kurdistanê zêde bike, hewl dide alîkariya wê bike. PDK di tu waran de girîngiyê nade serweriya Iraqê. Tenê girîngiyê dide destkeftiyên xwe yên siyasî û hizbî. Li ser vê yekê ji bo li ser hesabê serwerî û asayîşa Iraqê bigihêje destkeftiyên siyasî hevkariya Tirkiyê dike. Kazim Hec xwest ku Iraq pêşî li van hewldanên ku ewlehiya Iraqê dixe bin xetereyê bigire. Destnîşan kir ku divê sînorê Iraqê yê li gel Tirkiyeyê ji aliyê hêzên leşkerî yên federal ve were kontrolkirin da ku tu hêzek dagirker an Tirkiyê nekeve nav xaka Iraqê her wiha sînoran kontrol bike û riya hemû karên qaçaxî bigire. Li aliyê din Komîteya Têkiliyên Derve ya KCK'ê jî di rojberê têkildarî plana nû ya dagirkeriya dewleta Tirk a bi hevkariya PDK'ê ku dixwaze Iraqê jî bikişîne navê, daxuyanî dabû gotibû bi van kirinan dagirkeriya dewleta Tirk rewa dike. KCK'ê bang li hêzên Başûr, desthilatdariya Iraqê û bi taybet pêşmergeyan kiribû ku ji artêşa Tirk û baregehên wê dûr bikevin û alîkariya wan nekin. Divê were bibîrxistin jî ku şeva bîstê Sibatê ji ber êrîşa balafirên dewleta Tirk li ser herêma Duhokê du pêşmergeyan jî jiyana xwe ji dest da. Îxanet dijminatiya gel e. Îxanet nûkertiya dijmin e. HPG, çar gerîlayên şehîd bi rêzdarî bi bîr anîn. Navenda Ragihandina HPG'ê derbarê şehadeta gerîlayan de agahî da. Got di êrîşên ku piştî çalakiyên bi bandor ên 11 Tebaxa 2018 li herêma Avaşîn li dijî artêşa Tirk hatin pêkanîn, fermandar gerîla hevrê Egîd Zaza û hevrêyên bi wî re Agir, Serhed û Xeyrî tevlî karwanê nemirên Kurdistanê bûn. Agahiyên derbarê nasnameyên hevrêyên me yên şehîd de jî bi vî rengî ne. Hevrêyên gerîla fermandar Egîd Zaza, Agir, Serhed û Xeyrî li gelek qadan li çiyayên Kurdistanê têkoşîn kirin, bûn parêzvanê xeta berxwedana Apoyî ji bo misogerkirina azadiya gel û Rêbertiyê bêyî dudulî heta nefesa xwe ya dawî bi lehengî têkoşîn kirin, darbeyên giran li hêzên dagirker xistin. HPG ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Osman Kiliç bi nasnav Egîd Zaza li Çewlikê ji dayik bû. Dayik û bav Saîme Abdullah 11 Tebaxa 2018 li Avaşîn şehîd bû. Îslam Özdemîr bi nasnav Agir Umut Jîrkî li Burdurê ji dayik bû. Dayik û bav Surme Hadî 11 Tebaxa 2018 li Avaşîn şehîd bû. Abdurrahman Yaşa bi nasnav Serhed Partîzan li Amedê ji dayik bû. Dayik û bav Zelîha Mehmet 11 Tebaxa 2018 li Avaşîn şehîd bû. Dogan Yüzgüleç bi nasnav Xeyrî Azad li Wanê ji dayik bû. Dayik û bav Makbule Hasan 11 Tebaxa 2018 li Avaşînê şehîd ket. HPG got hevrê gerîla Egîd li Çewlikê ku gelek şoreşgerên leheng jê derketine di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû. Hevrê Egîd hîna di zarokatiya xwe de Tevgera Azadiyê nas kir piştî komploya navnetewî ya 15 Sibata 1999an. a li dijî Rêber Apo qebûl nekir û di ciwantiya xwe de li Almanya tev li karê ciwanan bû, di 2003 de jî tevî nava refên gerîla bû. Hevrê gerîla Agir Umut li bajarê Tirkiyê Burdurê wekî zarokê malbateke ji eşîra Jîrkê welatparêz ji dayik bû. Gerîla Agir piştî ku mamê wî tev li nava refên gerîla bû û di sala 1996 an tevî karwanê nemirên Kurdistanê bû. Piştre bavê wî sala 1999 an ji bo bersivê bide komploya navneteweyî tevî nava refên gerîla bû. Di 2007 an de tev li nava karwanê nemirên Kurdistanê bû, ew jî di pêvajoya êrîşên çeteyên DAIŞ'ê de di sala 2015 an de li Şengalê tevî nava refên gerîla bû. Hevrê Agir li her qada berxwedanê li dijî dijminên dagirker têkoşîn kir. HPG got Hevrê gerîla Serhed jî li Sûra Amedê di malbateke welatparêz de ji dayik bû. 11 salan li dibistanên dewleta Tirk xwend û dît ku dijmin di her qada jiyanê de polîtîkayên qirkirinê dike. Di nava ciwanên welatparêz de dest bi têkoşînê kir. Piştî şoreşa Rojava û êrîşa çeteyên DAIŞ'ê di şeş û heftê cotmeha 2014 de tevî çalakiyên gel bû û di 2015 de li Amedê tevî gerîla bû. Hevrê gerîla Xeyrî jî li navçeya Wan Westanê di nava malbatek welatparêz de ji dayik bû. Hîna di zarokatiya xwe de Tevgera Azadiya Kurd nas kir. Piştî şerê li dijî çeteyên DAIŞ'ê raperîna gel a li Bakurê Kurdistanê di 2015 de li Wanê tevî nava refên gerîla bû. Hevrê gerîla Xeyrî bû yek ji hevrêyên leheng ku 11 tebaxa 2018 di çalakiya li dijî dewleta Tirk a dagirker de li çeperên herî pêş cih girt û ji bo serkeftina vê çalakiyê bi canfedayî têkoşîn kir. KNK jî li dijî êrîşên dewleta Tirk ên li ser Başûr bang kir û got, Bêdeng nemînin. Konseya Rêveberiya Kongra Netewî ya Kurdistanê têkildarî êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li ser Başûrê Kurdistanê daxuyanî da. Konseya KNK'ê got, Dewleta Tirk a dagirker bi balafirên şer careke din 21 Sibatê li herêma Behdînanê komkujî kir. Welatiyê bi navê Beşîr Omer Alî û Erîf Taha şehîd bûn. Em wekî KNK bi tundî van êrîşên şermezar dikin, ji malbatên kesên jiyana xwe ji dest dane sersaxî dixwazin. Konseya Rêveber qala bêhelwestiya hikûmeta herêmê û navendî dike û dibêje dewleta Tirk vê cesaretê ji alîkarî û hevkariya hikûmet û desthilata PDK'ê digire. Armanca êrîşên dewleta Tirk a dagirker eşkere û diyar e, dixwaze bî ferq û cudahiyê qirkirinê bike. Bi van êrîşan dixwaze rê li ber dagirkeriya xwe veke û herêmê bide valakirin. KNK dibêje diyar e ev êrîşên dagirkeriyê bi dilê hikûmet û desthilata PDK'ê ye. Heta niha ne hikûmet ne jî desthilata PDK'ê li xelkê herêmê xwedî derneketiye û helwest nîşanî van êrîşan nedaye. Lewra em wekî KNK'ê bang li hemû hêzên Kurd û Kurdistanî dikin ku li dijî êrîşan derkevin. Li Qilabanê ji cerdevanan hate xwestin ku tev li êrîşên li dijî Zapê bibin. Êrîşên dewleta Tirk ên li dijî herêmên Zap, Metîna û Avaşînê yên Herêma Federe ya Kurdistanê didomin. Li gor agahiyên ji çavkaniyan hatin bidestxistin Fermandariya Cendirmeyan ya Şirnexê ferman da cerdevanên gundên Herdîş, Mergeh, Elemûn, Bêjuh û Kiror ên girêdayê navçeya Qilabana Şirnexê ku tevlê êrîşên li dijî herêma Zapê bibin. Çavkaniyan da zanîn ku gef li cerdewanên li dijî vê derketine hatiye xwarin û ji wan re gotine çekên xwe bînin teslîm bikin. Çavkaniyan got ku cerdewanên li dijî vê gotinê derketine ji fermandariyê re gotine werin hûn bi xwe çekên xwe bistînin. Wezîrê Dadê yê berê yê Îzlanda daxwaza azadiya Rêber Apo kir. Wezîrê Dadê yê Îzlandayê yê berê Ogmundur Jonasson ji ANF'ê re axivî, bang li dewleta Tirk kir ku dawî li tecrîda li Îmraliyê bîne û li pêvajoya aştiyê vegere. Got şertê destpêkê ya danûstandinan jî azadiya Birêz Ocalan e. Jonasson diyar kir ku Abdullah Ocalan aktorê sereke yê çareseriya pirsgirêka Kurd e. Azadiya Abdullah Ocalan wê bibe destpêka pêvajoya aştiyê û ev gaveke dîrokî ye. Dema Erdogan di 2015 de deriyên Girava Îmraliyê girtin, rê li ber kaos û krîzan vekir. Rewşa Tirkiye û Rojhilata Navîn li holê ye. Çareseriya pirsgirêka Kurd ji bo Rojhilata Navîn pêwîstiyek e. Azadiya Abdullah Ocalan mijareke jiyanî ye. Abdullah Ocalan û Kurdan nîşan da ku ew dikarin rewşên dijwar û şer jî ew dikarin aştiyê jî pêk bînin. Ev aştî tenê Tirkiye û Kurdan eleqedar nake, tevahiya Rojhilata Navîn û cîhanê eleqedar dike. Ji ber vê yekê êdî azadiya Abdullah Ocalan û maseya muzakereyê mijareke jiyanî ye û em piştgiriyê didin pêngava daxwaza azadkirina Rêber Ocalan. Ogmundur Jonasson diyar kir ku tecrîda Îmraliyê nayê qebûlkirin. Got, Bidawîkirina tecrîdê ji bo pêkanîna sozên cîhana navnetewî jî girîng e. Divê her kes li dijî binpêkirina mafan li Îmrali dengê xwe bilind bike. Divê her kes qaîdeyên Nelson Mandela yên 2015 ku ji aliyê Netewên Yekbûyî ve hatine qebûlkirin bike rojevê. Divê cîhana navnetewî dev ji nêzîkatiya xwe ya dualî ya li hember Îmraliyê berde. Niha ne tenê li Xeza, ne tenê li Rojava li gelek cihan şer heye. Divê destpêkê aştiya bi Kurdan re pêk were. Aştiya di navbera Tirk û Kurdan de wê li herêmê bandoreke mezin û girîng çêbike. Însiyatîfa aştiya ku li Tirkiyeyê dest pê bike wê bandorê li cihên din jî bike. Ogmundur Jonasson herî dawî got, Mercên ji nû ve destpêkirina hevdîtinên aştiyê bi vekirina deriyên Îmraliyê pêkan e. Ji nû ve destpêkirina pêvajoya aştiya di navbera Kurd û Tirkan de armanceke hevpar ya me hemûyan e. Li her cihê ku ez li Kurdistanê digeriyam, çi li Tirkiyeyê çi li Kurdistana Iraqê ku ez nû jê vegeriyame her kes heman tiştî dibêje. Ji bo ji nû ve destpêkirina van muzakereyan Merc ew e ku Abdullah Ocalan li ser maseya muzakereyê rûnê. Ev mijareke wisa ye ku ez bi dil û can piştgirê didimê. Teres Yesîka ya Swêdî got divê pozîsyona Abdullah Ocalan baş bê fêmkirin. Yek ji şandeye ji endamên şandeya ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî ku çû Tirkiyê bi saziyên mafên mirovan û hiqûqê re hevdîtin kir. Parlamentera Partiya Çep a Swêdê an Jessica Terese Jessica derbarê serdana şandeyê de got, Divê pozîsyona Rêber Abdullah Ocalan ya di çareseriyê de baş bê fêmkirin, eger pirsgirêka Kurd bi rêyên aştiyane were çareserkirin wê ji bo her kesî baş be. Û divê em hemû di azadkirina Ocalan de bi israr bin. Tecrîda giran a li ser Rêber Ocalan û neçareserkirina pirsgirêka Kurd bandorê li tevahiya Rojhilata Navîn û cîhanê dike. Tu kes nikare tecrîda li Îmraliyê ku ev 35 meh in tu agahî ji girtiyan nayê girtin ji ji nedîtî ve were. Em wekî Partiya Çep a Swêdê ji bo çareseriya vê rewşê têkoşînê dikin û em ê têkoşîna xwe bidomînin. Însiyatîfa ji bo azadiya Ocalan û çareseriya pirsgirêka Kurd jî girîng e. Ji sedema ku pkk di lîsteya rêxistina terorê de ye, li cîhanê û Swêdê li hemberî tecrîda ku mînaka wê li cîhanê tune ye bêdengî heye, ev nayê qebûlkirin. Partiya me di meha çile de pêşniyarnameyeke radestî parlamentoyê kir û xwest ku tecrîda Îmraliyê bikeve rojeva parlamentoya Swêdê. Min li ser pirsgirêka Kurd lêkolîn kir û Abdullah Ocalan hişmendiya wî jî baş nas dikim. Min berê jî li gelek herêmên Kurdistanê lêkolîn kirine. Ocalan ji aliyê rewşenbîrî ve kesekî hêja ye. Ez femînîst im û fikrên azadiya jinê yên Ocalan jî ji min re gelekî girîng in. Fikrên wî tenê ji bo jinên Kurd nînin, ji bo hemû jinên Rojhilata Navîn û cîhanê çareseriyê tînin. Li cîhanê fikrên Ocalan çiqasî zêde bêne xwendin wê ewqasî bêne naskirin jî. Teresa diyar kir ku azadiya fîzîkî ya Abdullah Ocalan û çareseriya pirsgirêka Kurd rasterast bi hev ve girêdayî ye û divê rola Ocalan di çareseriya pirsgirêka Kurd de baş bê fêmkirin, divê demildest tecrîda li Îmrali were rakirin, azadiya wî jî were misogerkirin. Got, Em ê weke şande li dijî tecrîda Îmraliyê bikevin nava hin hewldanan, em ê pêşniyarnameyan pêşkêşî meclîsan bikin û di civînan de em ê bêhtir nîqaş bikin. Em ê hewl bidin ku bi bi riya kovar û weşanan, gotar û raporên derbarê tecrîd û çareseriyê de jî xwe bigihînin raya giştî. Bergudanîjan nûçeyên hilbijartinê dest pê bikin. Hatîmoğulları û Bakirhan di roja duyem de serdanên xwe li Qers û Colemergê berdewam dikin. Hevserokên Giştî yên dem Partî doh ji Qers û Colemergê dest bi tura xwe ya hilbijartinê kirin. Tulay Hatîmoğulları îro li navçeya Qers Dîgorê ye. Tuncer Tuncer Bakirhan jî ku doh li Colemergê bû îro derbasî Şirnexê bû. Hevseroka Giştî ya Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan Tulay Hatîmoğulları li navçeya Qers Dîgorê bi gel re hate gel hev û di vekirina buroya hilbijartinê de cihê xwe girt. Hevserokê Giştî yê dem Partî Tuncer Bakiran jî ku navçeya Colemêrg Elkê bi gel re hate ba hev, di vekirina buroya Elkê de jî axivî. Tuncer Bakirhan piştî li Colemêrgê bi gel re hate gehvev îro derbasî Şirnexê bû. Bakirhan û kesên pê re derbasî navçeya Elkê bûn. Endamên partî û gel Bakirhan li herêma Xabûr du pêşwazî kirin. Piştre bi konvoyê derbasî navenda navçeyê bûn. Welatiyan di tevahiya rê de konvoya partiyê bi eşareta serkeftinê pêşwazî kirin. Girseyek ku li navenda bajêr kom bû, Bakirhan û kesên pê re bi meşaleyan pêşwazî kir û Bakirhan li vê derê di vekirina buroyê de axivî. Her wiha li navçeya Amed Rezanê jî bi beşdariya Hevserokê KCD'ê Berdan Öztürk, Parlamenter Adalet Kaya, Hevserokên dem Partî û DBP yên Amedê, dîsa namzetên Hevşaredariya Bajarê Mezin a Amedê Serra Bucak û Dogan Hatun û beşdariya welatiyan bi ro hate vekirin. Tuncer Bakirhan, Hevserokê dem Partî, bersiv da tawanên Serokê Giştî yê CHP Ozgur Ozel. Got ku Ozgur Efendî li her derê destnîşankirina namzetên şaredariyê ji bo Heq e û gelo ji bo me çima neheq be? Tuncer Bakirhan ku li navçeya Şirnex Geverê di civîna gel de axivî, got di du hilbijartinan de îradeya gelê Kurd xesip kirin. Em ê di hilbijartinên herêmî yên 31 Adarê de pergala qeyûma rantê, dizî, talan û zordariya faşîzan înkar û tunekirên mehkûm kir bikin. Em soza xwe dubare dikin, em ê Komara Demokratîk ava bikin, ji zîhniyeta faşîst hesabê komkujî, dizî û talanê bipirsin. Bakirhan ji bo Serokê Giştî yê CHP'ê Ozgur Ozel got, Ozgur Efendî dibêje dem Partî bi AKP'ê re hevkariyê dike, li her bajarî namzetên de derdixe û dixwaze CHP'ê dengan winda bike. CHP li her bajarî Bakurê Kurdistanê namzetan derdixe û bi akp, MHP û Ergenekorê re hevkariyê dike. Ozgur Efendî mafê te yê destnîşankirina namzetan heye, gelo ma mafê me yê destnîşankirina namzetan çima wê tune be? Tuncer Bakirhan got, Me di hilbijartinên 2019 de destek da CHP'ê û ew bi ser xistin. Lê wan yek rojê jî li dijî desteserkirina şaredariyên me, girtin û cezakirina hevşaredar û siyasetmedarên me yek gotin jî negotin. Ozgur Efendî jî rojekê li dijî zarokên me ku di bin panzêran de hatin kuştin dengê xwe dernexist. Rojekê jî li parlamentoyê li dijî gotina zimanê nayê fêmkirin dengê xwe dernexist. Gelo hûn bi kîjan rûyê dibêjin hûn çima namzetan derdixin? Meral Daniş Beştaşî li Stenbolê got li Stenbolê dem dema ji nû jinê û dem Partiyê ye. Namzeta Hevşaredariya Stenbolê dem Partî Meral Daniş Beştaş ji ANF'ê re axivî got em dixwazin li Stenbolê bi feraseta azadiya jinê di çarçova pergala hevserokatiyê de wekheviya jiyaneke nû ava bikin. Meral got, Dem Partî bi paradîgmaya azadiya jinê esas digire û heta îro gelek serkeftin bi dest xistine. Êdî dem dema Dem Partî ye û divê jinên li Stenbolê ji bo azadiya xwe li dora Dem Partî kom bibin. Tirkiye di nava kaos û krîzan de dihêje. Komên xelkê di sînorên birçîbûnê de ne. Her roj bi dehan kes, bi taybetî jin li kolanan têne kuştin. Em bi îdia ne û em ê Tirkiye bikin welatekî demokratîk. Ji bo vê jî li Stenbol, Îzmîr, Muxla, Antalya, Amed, Colemêrg namzetên dem Partî hatin destnîşankirin. Yek ji hedefa partiya me ev e ku rêveberiyên herêmî bi perspektîfa azadiya jinê, demokratîk û civakî bikeve jiyanê. Bi taybetî em ê li dijî budçeya şer, budçeya ji bo aramî, xweşî û jiyana bi rûmet a gel biparêzin. Rêveberiyên herêmî jî ji bo vê rastiyê hene û tenê dem Partî û namzetên dem Partî dikarin vê pergalê ava bikin. Em ê di pêvajoyeke ku tundiya li ser jinê derketiye asta herî jor de derbas dibin. Di mijara stargeh û malên jiyanê de şaredarî xwedî rol in. Şaredariyên desthilatdariyê tenê riya rantê û diziyê bijartine. Kujerên jinan jî bê ceza tên hiştin. Em ê li dijî van kiryarên qirêj têkoşînê bikin. Di profîla namzetên jin ên ji bo şaredariyan derkevin pêş em vê diparêzin û ji Trabzonê heta Culemergê divê her kes li ser vê axê bawekî wekhev û azad bijî. Stenbol ji bo dem Partî û ji bo demokrasiya li Tirkiyeyê û jiyana wekhev û bi rûmet zemîneke girîng e. Ji bo vê jî ez bang li her kesî dikim divê em werin cem hev û bi dem re li dijî cihêkarî, bêedaletî û zordestiyê têkoşîneke hevpar bimeşînin. Divê em bêjin êdî dem dema jinê ye. Amadekariyên Mîtînga Azadî û Demokrasiyê jî berdewam dikin. Pêngava Azadî ji Ocalan re çareserî ji pirsgirêka Kurd re didome. Di çarçova pêngavê de meşa mezin ya azadiyê hat lidarxistin. Meşa ku ji du baskan ji Qers û Wanê yekê Sibatê dest pê kiribû heta 15 Sibatê dewam kir. Weke dewama vê meşa azadiyê dem Partî li Stenbolê mîtîngê li dar dixe, Mîtînga Azadî û Demokrasiyê. Mîtîng 25 Sibatê li Qada Esenyurdê pêk tê. Amadekariyên wê berdewam dikin û heta niha li navçeyên Stenbolê 200,000 belavok hatine belavkirin. Ji bo beşdariya mîtîngê jî li 39 navendên navçeyên Stenbolê wesayît hatine amadekirin. Xelkê li van navçeyan wê bi riya wesayîtan veguhêzin qada mîtîngê. Hevseroka dem Partî Tula Hetîmoglû re Hevserokê DBP'ê jî wê beşdarî mîtîngê bibin. Roja mîtîngê wê li heman qadê Buroya Hilbijartinê ya Esenyurtê jî bê vekirin. Rêvebera dem Partî ya Rêxistina Stenbolê Ekîm Devrîm Çapartaş derbarê amadekariyên mîtîngê de agahî dan. Got Meşa Azadiyê ji bo her kesî gelekî berhemdar bû û vejînek bi xwe re afirand. Me mîtînga Demokrasî û Azadiyê Di çarçova stratejiya xwe ya riya sêyemîn de şêwirand Ekîm bang li her kesê azadîxwaz kir ku 25 ê Sibatê li qada Esenyurtê cihê xwe bigirin. Her wiha Dayika Aştiyê jî ku di nobeta edaletê de cihê xwe digire banga tevlîbûna meşê kir. Em ji bo serokê xwe li virên, em ji bo girtiyê xwe li virên, em ji bo însanê xwe gişa li virên. Û em silav û hermetê xwe ji gişa dişênin ji vir heya Emraniyê û em dixwazin wê tercîta ser serok bê şikandin û em ji bo serokê xwe dimeşin em dixwazin ew tercîta ser serokê me bişkê û em dayik gişê dayikê aşîtê ne em li vê dê nobeta edaletê de ne em dixwazin wekîvî hebî însanetî hebî me tişt giş hebî. Heçî dayikê ku ketine vê nobetê Ez silavê xwe ji gişar dişênim, li kîja bajarî dayik rûniştine, ez serkeftinê ji wan re dixwazim û meşa me azadiyê em dayik rûniştin, meşê jî dest pê kir, 15 roja ji Serhedê hetenî Amara meş meşiya ji bo xatirê serok, ji bo hepsiya. Ji bo zilm û zorê, ji bo basqinê ew meş ji bo wê nebû. Hatin kîja bajarî, kîja gundî, kîja çîkê sekinîn. Yanî bajar bi bajar bi wan ve rabû. Ew jî bi wan re meşiyan. Wan jî a ba kir aşitî û azadî xwestin ji bo xatirê serokê xwe, ji bo zarokê xwe binê heps û zindana. Zarokê me nava çar dîwara de ketine birçîbûniyê. Tev de ji bo serok e. Em tev de dayik li vê derê rûniştine ji bo xatirê serok û ji bo zarokê xwe ye. Wextê serokê me li wê azad nebe tiştik ne ji me re çêdibe ne ji zarokê me re çêdibe. Em dibê hetenî ku serokê me neyê berdan zarokê me ji nava çar dîwaran. Hêzên Rizgariya Efrînê li Marê û Babê derbeke din li artêşa Tirk û çeteyên wê xistin. Hêzên Rizgariya Efrînê bi daxuyaniyekê encamên çalakiyên şervanên xwe eşkere kirin. Derheqê çalakiyan de ev agahî dan. Çalakî 17 Sibatê li Marê û Babê pêk hatin. Li xeta Marê di encama çalakiyeke sekvanî de çeteyek hat kuştin û li xeta Babê jî baregeha dagirkeriya Tirk a Ebû Zêdan bû hedefa şervanan. Di encama vê çalakiyê de eskerekî artêşa Tirk a dagirker hate kuştin. Hereyê êrîşên dewleta Tirk a dagirker yên li dijî herêmên xwe ser bi bîr xistin û ev peyam da. Em wekî Hêzên Rizgariya Efrînê tu êrîşên dagirkeran bê bersiv nahêlin. Ji bo parastina gelê xwe û rizgarkirina deverên dagirkirî çi erk bikeve ser milê me em ê bêyî dudurî bikin. Li bajarê Tirbêsiyê ji bo werin çandin 50,000 şitil hatin danîn. Însiyatîfa Keziyên Kesk li Rojavayê Kurdistan Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo civakeke ekolojîk xebatên girîng dike. Yek ji xebatên Însiyatîfa Keziyên Kesk projeya dibistana ekolojîk civakeke ekolojîk e. Armanc ew e ku hê di temeneke biçûk de hişmendiya civakeke ekolojîk ava bikin. Di çarçova xebatê de li dibistanên Tirbespiyê de dar hatin çandin. Her wiha ji bo werin çandin jî 50,000 şitil hatine danîn. Berdevkê Însiyatîfa Keziyên Kesk Zîwer Şêxo derbarê xebatên xwe de agahî da. Niha ev îro me li bajarê Tirbespiyê îro 22 ê heyva Şibatê ye 2024 projeya dibistana ekolojî civaka ekolojî ye. Ji bo bîranîna şehîd Pîro Sine jî careke dîtir me dar li bajarê yan jî li dibistanên Tirbespiyê hatin belavkirin. Ev darê hanakê rastî ne keda kesek di dosyeya gelek kesa destê xwe xistiye nav de hetanî ku îro 50,000 şitil di hundirwê heqlê odê de hate çêkirin. Ji xwe em gereke bîr bixin heqlê odê li vê de topbaran li ser çêbû, hevalên me jî tê de şehîd ketin, birîndar jî çêbûn. Lê şitil rastî kesên ku guh didane va şitla hedef hatin girtin. Wekî ku binesaziyê dîtir navendê petrolê û tiştên cuda jî hatin hedef girtin. Ev şitlê hanakê di tov bûn. Li Îranê di nava mehekê de 34 jin û zarok hatin qetilkirin. Ajansa Nûjinha daneyên mehekê yên derbarê kuştina jin û zarokan de parve kirin. Daneyên hatine komkirin dawiya meha çile û sibatê digire nava xwe. Li gorî daneyên ajansê pergala heyî dibe sedema mirina jin û zarokan. Li gorî wê di nava mehekê de 34 jin û zarok hatine qetilkirin û mirina 12 jin û zarokan jî bi guman e. Ajansa Nûjinha diyar kir ku qetilkirina jinan li Îranê dewam dike û rayedar li hemberî vê yekê bêdengiya xwe didomînin. Berdevkê Qesra Spî gefa pêkanînê li Îranê xwar. Berdevkê Qesra Spî Yon Kîbrî roja Pêncşemê di daxuyaniyê de got, Em ê di rojên pêşiya me de Gefên pêkanînê yên zêde li Îranê ferz bikin û eger Îran mûşekên balîstîk ji Rûsyayê re dabîn bike, em amade ne ku kiryarên xwe yên li ser Îranê zêdetir bikin. Kirby di daxuyaniya xwe de got, Heya niha tu agahî li ber destê me nîne ku Îranê ji Rûsyayê re mûşek şandine. Lê belê li gorî Dewletên Yekbûyî yên Amerîka, Tehranê niyeta teslîmatên wiha hebû. Berdevkê Qesra Spî got, Eger tiştekî wiha pêk were, wê nerazîbûna civaka navnetewî bi lez û dijwar be. Kirby got, Rûsya ji Îran û Koreya Başûr çekan disîne, em ji piştevaniya şîrketên Çînî ya ji bo pişesaziya parastinê ya Rûsî bifikar in. Her wiha Kirby nerazîbûn nîşan da ku Meclîsa Nûneran destûr daye ku Ukrayna bi tena serê xwe xwe biparêze. Meclîsa Nûneran ev du meh in ku fînansekirina destpêkirina alîkariyên leşkerî yên berfireh ên DYA yên ji bo Ukraynayê hê jî red dike. Û nûçeya dawî Bankaya Cîhanê got aboriya xwezayê 80% biçûk bû. Bankaya Cîhanê daxuyanî da diyar kir ku aboriya xeza 80% biçûk bûye û ji 670 milyon dolarî daketiye 90 milyon dolarî. Bankaya Cîhanê diyar kir ku asta hilweşînê û xisara li hebûna li hebû hebûna mayinde di asta felaketê de ye. Ragihand ku tevî bandora hilweşînera mirovî hemû karên aborî yên li Xezayê gihîştine ber rawestînê. Hat gotin bi destpêkirina şer re aboriya Filîstînê kete nava şoqa herî giran a dîroka aboriya xwe ya nêz û hat ragihandin ku temamiya şêniyên Xezayê wê ji bo demeke kurt di nava xizaniyê de bimînin. Bankaya Cîhanê ji bo dewamkirina perwerdeya zarokan jî ragihand ku wê 30 milyon dolar bê dayîn.